Di hevdê berfembarê Roja Ala Kurdistanê de Partî û Rêxistinên Kulbakur siyasetdikên jî Ala Kurdistanê bi balkonên xwe ve berba kirin û ragihandin ku Ala Kurdistanê remzeke pîroz a gelê Kurd e û divê hemû Kurd bi wê zanînê dibin banê wê de yekîtiya xwe pêk bînin. Her netef bi alê xwe bi sembolên xwe pîroz dikarin yekîtiya xwe, hevgirtina xwe bi hevre xebatên xwe karbin bikin. Salên daviyê de jî giringiya yekîtî û hevgirtin piştgirî dayînê her çar parçeyê Kurdistan dikeve rojevê sembola milletê Kurd jî ala ye. Ev kesên ku dixwazin yekîtiya xwe pêk bînin her wiha dixwazin bi hevre bixebitin divê beriya her tiştê ala Kurdistana pîrozê xwedî derkevin. Rêveberên partiyên siyasî xwedî lê derketina Ala Kurdistanê ji bo têgihîşta nirxê neteweyî giring dinirxînin û baldariya ku bi taybet li ser medya civakî tê nîşandan bi kêfxweşî pêşwazî dikin. Her milletek sembolê wan çawan mühîm e, çawan xwedê lê derdikevin tê parastin. Yên milletê Kurd jî tevê dunyayê Kurdek li ku hebe wê sembolê tê dinasîn dibek xwedî lê derkeve û ala xwe bilind bike. Siyasetmedarên Kurd balê dikişînin ku Ala Kurdistanê di encama berdel û kedên mezin da bûye remzê pîroziyê gelê Kurd û divê her şertî de bê parastin. Sıdık Eren, Kurdistan 24, Diyarbakır.